Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çi qayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Di duwê heyva cotmehê ji sala 2021 roja yekşemê roja sebtê roja şemiyê li gundê Xelîla piştî nimêja nîvro em vê weşana hezû dî dikin gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Sûretê Fatîha Got, Misliman di ser her limêjê de, di her rik'eteke limêjê de got ferz e bixwînin. Ji hindikayî ve rojê 17 care got 17 rik'et limêjê ferz em dikin got tê dubarekirin û tekrarkirin. Ev sûretê Fatîha got di destpêka sûretê Quranê de ye. Ka ev mana sûretê Fatîha mana wê çi ye? Em zaf vî sûretî dixwînin. Gelo hikmeta vê çi ye, mana vê çi ye? Em ê înşallah hinekê li ser vê bisekinin. Sûretê Fatîha got Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdulillahî Rabbil alemîn Errahmanirrahîm Malîkî yewmîddîn Îyyâke ne'budu ve îyyâke nesta'în Ihdines-siratal mustaqim Siratal-lezîne en'amte aleyhim Gayril mağdubi aleyhim veled-dallîn. Amîn. Mana vî sûretî înşallah em ê hinekî bi qasî ku Allah Teala bike nesîb û qismet înşallah em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm e. Bismillahî bi navê Allah. Wî Allahê ku Er-Rehman Er-Rehîm. Ku Rehman e û Rehîm e. Rehman û Rehîm evana di navê Allah Teala ne ji wan 99 navê Allah Teala di du Rehman Rehîm. Rehman mana wê ev e ku li vê dinyayê rehmê li Mislimana jî dike û rehma xwe li kafira jî dike. Rehman, Rehmanê dinyayê jî ya û Rehmanê axiretê jî ya. Li dinya û axiretê Allah Teala rehma xwe, qenciya xwe, ni'metê xwe li bawermenda jî, li mislimana jî û li kafira jî dike, li insana dike, li heywana dike, li cinna dike, li şeytana dike, li melaîketa dike. Yanî ni'met, qenciyê wî li hemû kesî ne. Lê belê Er-Rehîm ew ê goyîdî rehma xwe roja qiyametê li bawermenda tenê dike, xezeba xwe li kafira dike. Roja qiyametê Xwedê Teala rehmê li kafira nake. Yanî ew ê ku di dinyayê de ayetên wî, kîtaba wî, pêxemberê wî qebûl nekiribin, henek û tinazê xwe bi kîtaba wî kiribin, henek û tinazê xwe bi dînê wî yê îslamê kiribin, henek û tinazê xwe bi ayetên Allah Teala kiribin, evanê wilo Allah Teala roja qiyametê rehmê li wan nake. Dîsa ew Allah Allahekî camêr e li vê dinyayê rehmê li wan dike, nîmetê xwe li wan dike. Mesela ev av nîmeteke Allah Teala ye. Xwedê Teala li vê dinyayê vê avê, vê nîmetê li hemû kesî dike. Misliman bê, kafir bê, însan bê, heywan bê, Xwedê Teala ferqê nake. Lê belê Er-Rehîm îdî roja qiyametê Allah Teala rehma xwe, nîmetê xwe, qenciya xwe li bawermenda tenê dike. Elhemdulîllahî Hemd û pesn ji Allah tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ye. Elhemdulîllahî mane hemd çi ye? Pesn. Hemd yanî pesnê bi qencî ji Allah tenê re ye. Ne layiqê ti kesî ye. Mezel vê dê nego filan wextî, filan zemanî, li filan deverê bi giştî wilo bi yek carê Allah Teala got hemd li her deverê û li her wextî hemd ji Allah rê ne ji ti kesî dî re. Yanî bila kes. Ji xeyrî Allah bila pesnê kesî nedê. Bila kes pesnê xwe nedê. Bila kes pesnê serweta xwe, mal û milkê xwe, rutbeya xwe, meqamê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, dewleta xwe, partiya xwe filan bêvan bila kes pesnê kesî nedê. Lewre hemd û pesn layiqê Allah Teala ne. Hemd hemdê wî ne. Ne yê tu kesê dî ne. Ê em radibin însanê dinyayê zehfê wa hemdê Xwedê nakin, bi qasî ku pesnê xwe didin pesnê Allah Teala nadê. Bi qasî ku pesnê partiya xwe, dewleta xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, mal û milkê xwe, serweta xwe, bi qasî ku pesnê va didê, pesnê Allah Teala nadê. Yaw pesn hemû layiqê Allah Teala ne. Di ayeteke dinê de sûretê Rûm ayeta hîjdeha Rebê alemê dibê, Welehul hemdu fis-semawati wel-erzî. Li asîmana jî û li erdê jî hemd hemdê Allah Teala ne. Welehu ji wî tenê rê elhemdu pesn. Pesn ji wî terê ne ne. Fis-semawati di her heft tebeqê ezmana de wel-erzî û di her heft tebeqê erdê de jî hemd hemdê wî ne. Lewra erd erda wî ye, azman azmanê wî ye, kaînat ya wî ye, hemd yê wî ne. Di ayeteke dinê de Rebbê Alemê sûretê Qesas ayeta hefteyî de dibê Ve huwallah ew Allah a. La îlahe îlla huwa ji wî pê ve tu îlah nîn in. Yanî ji wî pê ve tu kesekî ku em jê re taet û îbadet û teslîmiyetê ji emr û ferman û qanûn û nîzamê wî re bikin nîn e. Yanî îlahê heq ew e, hûn radibin ji xeyrî Allah hûn îlahne din hûn çê nekin. Ê însanê dinyayê radibin çi dikin? Ji xeyrî Allah hineke din dikine îlahê xwe. Lehul hemdu fil ula wel axira. Ewil de jî û di dawî de jî yanî li dinya û axiretê hemd û pesn her ji wî tenê re ne. Hemd û pesn ji wî tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ne. Meze di ayeteke dinê de sûretê Sebe ayeta yekê dibê welehul hemdu fil axîretî di axîretê de jî di dawiya dawî de jî li axîretê jî hemd û pesn ji wî tenê ne ne ji ti kesî dî re ye wehuel hekîmul xebîr ew Allah ê hekîm e her tiştê wî bi hikmet e û el xebîr bi hemû tiştî bi hûr û gira zanê. Naxwe çiqa pesnê ku hebin layiqê Allah Teala ne. Tu pesnê xwe didê ew pesn neyê te ne yê Allah Teala ye. Tu pesnê mal û milkê xwe serweta xwe bidê, ew pesn ne layiqê te ne, yê Allah Teala ye. Tu pesnê aqlê xwe, zanebûna xwe, jêhatîbûna xwe didê, ew pesn heqê Xwedê ye. Tu pesnê xweşikatiya xwe didê, ew pesn yê Allah Teala ye, ne yê te ye. Tu pesnê qeweta xwe didê, ew qewet ne ya te ye, ew pesn ê Allah Teala ye. Yan weke ku yekî mesela telefonek daye min, cîhazek, Û ez elimandimê de, min nizanîbû wê cîhazê wê erebê bişuxulênim, min nizanîbû şofêriyê erebe da min. Ez pesnê xwe êdî li ser êgo ereba wa tune ye ez pesnê xwe bi wê erebê bidim. Ez bê min nizanîbû şofêriyê, yekî ez elimandime şofêriyê, ez pesnê şofêriya xwe bidim li ser êgo şofêriyê nizanî. Yaw kê ew erebe da min? Ez qet behsa wî nekim. Kê ez elimandime şofêriyê? Ez qet behsa wî nekim. Yaw tu çiqa pesnê şofêriya xwe bidê zanebûna xwe dizanê erebê baş wê yê got te elimandiye. Heq got tu behsa wî bikî. Êdî Allah Teala mesela hemû tişt daye ma. Ê heq e gona xwe pesn ji wî re bê. Ez ê pesnê aqilê xwe bidim. Yaw ew aqil ma ma min anî ji xwe re. Ma min dît. Ma bavê min û diya min di mal zaroka dê de ew aqil kirine, ew mîjî kirine wî serî de. Na, ez ê pesnê çavê xwe bidim, pesnê guhê xwe bidim, pesnê qeweta xwe bidim. Ya yê Allah Teala. Ez ê pesnê xweşikatiya xwe bidim. Ya ew xweşikatî ma bavê te û diya te ji te re çêkir. Di ûrê diya te de. Ê? Ma ne Allah Teala tu xweşik çêkirî. Hemû tişt bi Allah Teala ye. Naxwe dibe ku hemd û pesn ji wî re bin ne ji ti kesî dî re bin. Ew Allah Rabbil Alemîn ku Rabbê alemê ya. Yanî xwediyê alemê ya. Yanî ê ku wa ji tunebûnê çêkiriya. Ê ku wa ji tunebûnê çêkiriya. Rabbê alemê. Alem ji xeyrî Allah Teala ji hemû tiştî re tê gotin alem. Mesela Fîrewn ji Mûsa pirsî got Qala Fîrewn we ma Rabbul Alemîn. Fîrewn got ya Mûsa got Rabbê alemê kî ya? Qala Mûsa bersiva wî da, got, Rabbis semawati wel arzî we ma beynehuma. Rabbê her tebeqa asîman û Rabbê erdê û tiştê navbera erd û asîmana da. Rabbê hemûa ya. Yanî wî Allah Teala ewqa tişt alem ji tunebûnê çêkirin. Xweyiyê wan. Ê ku wan lev radigirê, dikê nîzam û sîstemekê de ew a. Rabbê erd û asîman e. Ê naxwe erd û asîman û tiştê navbera erd û asîmane de ê al ê kê ya? Ê Allah Teala ye. Ê wekî guhê wî ya, ê naxwe heq e ku pesnî ji wî re bê. Em ji xeyrê Allah pesnê kesê dî nedin. Di ayeteke din de Rabbê alemê çi dibêje? Dibê inne fî xelqis semawatî wel erzî di çêbûna asîmana û di çêkirina erdê de di çêkirina asîmana de û di çêkirina erdê de we îxtîlafil leylî wen neharî û di guherandina şevê û royê de geh dibê şev geh dibê bi ro. Geh şev kin dibin ro dirêj dibê geh ro kin dibin îdî şev dirêj dibê. Ha di vana de la ayatin li ulil elbab ji xwedî aqla re ji xweyî hişa re gelek ayet û îbret hene. Alem, çima ji kaînatê re, ji erd û asîmana û tiştê navbera erd û asîmana, dar û ber û stêrik û roj û heyv û heywanat û bê çi tiştê ku heye, ê ku em dizanin, ê ku em nizanin, ê ku em dibînin, ê ku em nabînin, çima ji van re tê gotin alem? Alem mane nîşan. Ji ber ku her tiştê di kaînatê de elemet û nîşan e li ser qudreta Allah Teala, li ser hebûna wî, li ser azameta wî. Li ser yekîtiya wî alem mane nîşan, îşaret. Ê her tiştê di erd û azmanan de îşaretî li ser hebûna Allah Teala û îşaretî li ser qudreta wî û qeweta wî û azameta wî û yekîtiya wî dike. Gelî temaşevanan bila xêra we be bê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me zêde bin û bi xêra xwe hal û telîka xwe li ekranê bixin vanê TikTokê bi xêra xwe li ekranê bixin bila înşallah têkevê keşfetê de bila xêra we bê. Er-Rehmanê Rehîm dîsa ew Allahê ku Rehman û Rehîm e. Yanî li vê dinyayê rehma xwe Er-Rehman li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe li hemû kesî dike, li bawermenda jî dike, li muslimana jî dike û li kafira jî dike. Lê belê Er-Rehîm rehma xwe roja qiyametê li muslimana tenê dike, li kafira nake. Erê. Meze di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibêje çi? Ve kana bil mu'minîne rehîmen. Allah Teala ji bawermenda tenê re rehîm a. Meze Rehman li dinyayê de ji her kesî re Rehman e. Li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe li neyarê xwe jî dike, li kafira jî dike. Yanî li vê dinyayê kitaba wî qebûl jî nakin, pêxemberê wî qebûl jî nakin, henek û tinaz û xeberê xwe jî bi ayetê Allah Teala û pêxemberê wî dikin û dîsa jî Xwe Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe li wa dike. Mesela vê avê didê wa, taam û fêkî didê wa. Fêmû? Lê belê Rehîm îdî roja qiyametê ji bawermenda tenê re rehmê ya. Rehmê dike. Ez Rabbê alemê dibêje çi suretê Ehzab ayeta 43 ya dibê û huwellezî yusallî aleykum ew ê ku rehma xwe li we dike we melaîkete û melaîketê wî jî ji we re dua dikin ji bo liyuxricekum mine zulumati île nûrî ji bo wî ku Allah Teala we ji tarîtiyê kufrê û şirkê we derxê biba li ronahiya îmanê ba. Ve kane bil mu'minîne rehîma û Xwedê Teala ji mu'minan re jî rehmkar a, rehmê dike, rehîm. A. Mezin Xwedê Teala negotiye ez ji kafiran re jî rehîm im. Yanî roja qiyametê Allah Teala rehmê li kafiran nake. Dibê ku ev were zanîn yanî. Ya misliman dibê ku vê zanibin. Allah Teala roja qiyametê rehma xwe li kafiran nake. Ya û yekî ku neyarê wî be, baweriya xwe bi cennet û cehenemê nayêne, kîtaba wî, dînê wî qebûl nake, dibe deka bila werê dî roja qiyametê Xwe Teala bi ser de jî rehma xwe lê bike, cennetê bidê wî. Weke yekî ku di dewletekê de. Bê ez ê neyartiya vê dewletê jî kim, ez vê dewletê qebûl nakim û bi ser de jî bila dewlet were madalya, odula bila bidê min, xelatê bidê min, qedro bila bidê min, meqam û rutbe û qoltix bila bidê min. Yaw kîjan dewlet neyarê xwe tênê qedr wê diyê de? Kîjan dewlet neyarê xwe tênê wî rutbekê, madalyakê, odulekê didiyê de? Ti dewletê dinyayê wilo nakin. Ka here, here kîjan dewleta dinyayê 200 300 heb dewletê dinyayê hene. Here yekê ji wa û ji wê dewletê re bê neyarê te ma û henek û tinazê xwe pê bika û zimandirêjayiya qanûnê wê û beyreqa wê bika, neyartiyê pê re bika û bila ew dewlet bakê te bê were were ez ê te kima qedro de. Were ez ê te kima walî, qaymaqam, ez ê te bikima serok û mezin û Tiştekî bidime te. Na wela ji xwe tiştekî nadê te, bi ser de jî wê te bikuje, wê te ceza bike. Ha. Îdî Allah Teala îdî ji hemû kesî rehma wî zehftir e. Li vê dinyayê neyarê xwe jî bê qencî û nimetan wa dike, li roja qiyametê li neyarê xwe rehmê nake. Maliki yewmiddîn, Ew Allahê ku xwediyê roja cezayê ya. Yanî roja cezayê ku roja qiyametê ya. Yanî di roja qiyametê hemû kes digihê cezayê kirinê xwe. Heger qencî kiribê, heger xirabî kiribê, heger îman anîbê, heger kufrî kiribê ew ê cezayê xwe wê bibînê. Erê. Mesela di ayeteke dinê de behsa cezayê dike, roja cezayê çi roj e ku roja qiyametê ya. Rebê alemê dibê we ma adrake ma yewmiddîn. Suretê Înfîtar ayeta hîvdeha heta ayeta nozdeha we ma adrake ma yewmiddîn. Ma tu çi zanî ku roja cezayê çi roj e? Ma tu dîsa suma ma adrake ma yewmiddîn. Ya Muhammed ma tu çi zanî ku roja cezayê çi roj e? Havayê roja cezayê rojeke wilo ya ku yewme la temlîku nefsun lî nefsin şey'a wê roja ku kes nikare ji ti kesî re menfîetekê û feydekê bike. Yewme roja wilo ya ku la temlîku nefsun lî nefsin şey'a ku kes nikare ji ti kesî re tiştekî bike. Yanî ne bav karê zarwê xwe re bike, ne zaro karê ji dê û bavê xwe re bikin, ne mêr karê ji jina xwe re bike, ne jin karê ji mêr re bike, ne bira karê ji birayê xwe re bike. Rojeke wilo ye yewma yefirrul mer'u min exîhî, roja qiyametê rojeke wilo ye ku şexs ji birayê xwe baz dê, we ummîhî û ji diya xwe re direvê, we sahîbetîhî û ji hevala xwe. Yewma yefirrul mer'u min exîhî we ummîhî we ebîhî ji bavê xwe we sahîbetîhî her kes ji her kesî re direvin. Lî kulli mrî minhum yewmeîzin şe'nun yuxnîhî ji her kesî re wê rojê herekê îş û karekî wî heye goyî eleqa xwe bi îşê kesî nayênê. Di wê roja qiyametê de yewmeîzin yuweffîhumullahu dînehum el-heq wê Allah Teala cezayê wa bi edalet û bi heqî wê bidê wan a. Ti kesî bê ceza nahêlê. Yê misliman û bawermend ew ê cezayê cezayê qenciyê bidê wan. Cezayê cenetê bidê wan û yê kafir û gunehkar jî wê cezayê Cehennemê bidê wa. Erê. Îyyâke ne'budu. Mana vê çi ya? Îyyâke. Ya Rabbi ji te tenê re ne ji ti kesî dî re ne'budu em îbadet dikin. Yanî îbadetê me ji te tenê re ye ne ji ti kesî dî re ye. Yanî ji te pê ve em îbadet û taet û teslîmiyetê ji ti kesî re nakin. Yanî em serê xwe ji qanûn û nîzamê te pê ve ji qanûn û nîzamê ti kesî re em natewênin. Wekî ku te me xuliqandiya, Rebbê me wekî ku tu wî, êna xwe em ê îtaet û teslîmiyetê ji qanûn û nîzam û şerîeta te Quranê re, hedîsên pêxember re em ê bikin. Ji ti kesî dî re em îtaat û teslîmiyetê nakin. Mesela ewil dibê îyyake ji te tenê re vak qasê dî red dike, peyre dibê ne'budu em ê îbadet bikin. Weke la îlahe îllallah. Eynî îyyake ne'budu û la îlahe îllallah mana wa yek e. Mesela la îlaha. Îlahê sixte û batil hemû a red dike ewil la îlaha. Ez yek îlahî qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê ba. Ewil dibê la red û înkar dike. Van îlahê sixta, van qanûnçêkerê sixta red û înkar dike. Payre dibê îllallah ez Allah tenê qebûl dikim. Belê. Îdî îbadet mane wê çi ya? Tişta ku Allah Teala gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Îbadet mane koletî ya, sertewandina. Tu serê xwe jê re bitewînî. Bê çawa însanê hemû dewletê dinyayê ji emrê wê dewletê re mecbûr serê xwe tewênin û ew dewlet jî însanekî weke wa ya, ew serok û mezinê wê dewletê jî însanekî weke wa ya û qanûnekê ji cem xwesteka dilê xwe derdixê û ev însan mecbûr qanûna wî qebûl dikin. Di heydî îtîrazê li wê qanûnê dewletê bikin. Ew jî însanekî weke we ye. Divê ku hûn vê derziyê li xwe nedin, ez nahêlim hûn wene daîrê hene qistexaneyê li teyareyê siwar nebin, li otobêza siwar nebin, li metro siwar nebin. Mêzina însanekî weke we qanûna çêdike, tu nikarî li ber wî rabî. Û ne Rebbê te ye, ne wî te xuliqandiye. Dahîn îtîraz bikin. Ê ku ew îlac derxistiye ew textor garantiyê nade ku îlaca wî derziya wî korona baş e. Ew bi xwe li xwe naxe ha ji derziya xwe ne bawer e. Ew bi xwe derziya xwe li xwe naxe lê dunya alem dewletê wê dibê hûn mecbûr in li xwe xin. Dahîn îtîraz bikin. Medene em serê xwe ji qanûn û nîzamê însan ne weke xwe re tewênin, lê ew Rebbê alemê ku em xuliqandine û ewqa nîmet li me kirine, em qanûna wî re em îtaetê û teslîmiyetê nakin. Ê helbet na xwe vanê wilo cihê wa cehenemê ye. Meze di ayeteke dinê de Rebbê alemê dibêje çi? Dibê ya eyyuhennas, gelî mirova, u'budû rabbekumellezî xeleqekum. Ew Rebbê wê yê ku we ji tunebûnê xuliqandiye, îbadet û taet ji wî re bikin, Sûretê Beqere ayet 21. Meze dibê îbadet ji Rebbê xwe re bikin, wî Rebbê ku hûn xuliqandine. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Tişta ku Allah Teala gotî bike bike yan ku got neke neke. Mesela di ayeteke dinê de dibê fela tec'alû lîllahî endaden ji Allah pê ve Ji Allah Teala re ti şirîka çê neka. Mesela ewil dibê îbadet bikin. Pey re dibêje çi? Dibê ti şirîka ji Allah re çê nekin û entum te'lemûn. Yanî digel ku hûn zanin jî ti şirîka ji Allah re çê nekin. Yanî di qanûn çêkirinê de kesî negire şirîkê Allah Teala. Heqê qanûn çêkirinê ji wî tenê re ya. Ne ji ti kesî dî re ya. Ê hûn qanûna Allah Teala hûn qebûl nekin, hûn ziddî qanûna Allah Teala hûn hineke dî çêkin, eva we ew kire şirîkê Allah Teala. Ha. Mesela di ayeteke dinê de suretê Nehl ayeta si û şeşa de dibê weleqed be'esne fî kullî ummetin rasûlen. Muheqeq Me ji her ummetekê re, ji her miletekî re me resûlek şiyandiye, qasidek, me pêxemberek şiyandiye. Yanî ti ummetek, ti miletekî bê pêxember nîne. Beriya pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam ji vaqa mileta re her yekênek pêxember hatine. Cana di eynî wextî de gelek pêxember hebûn. Her yekê qebîla xwe, her yekê miletê xwe, her yekê eşîra xwe bûn. Her yekê li welatê xwe. Lê Muhammed aleyhîsselatu weselam pêxemberê dawiyê êdî ew heta qiyametê Ji hemû mirovan re û ji hemû miletan re hatiye. Ji hemû însanê dinyayê re. Rebbê alemê dibê wema erselnake îlla kaffeten linnasî beşîren we nezîren. Me tu şiyandiye ji hemû mirovan re. Got tu mizgîniya cenetê bidê bawermenda û tu kafira jî hişyar bikê tu wa bitirsênê bi cehennemê. Haydî me ji her ummetekê re me resûlek şiyandiye me gotiye çi? Got ev Resûl çi ji wan re dibêje? En i'budullah wectenibut tağûte. Îbadet ji Allah re bikin û xwe ji tağûtî dûr bikin. Mesela di dinyayê de tağût illa hene. Bi Allah Teala re Ê ku mucadelê dikin, şirîk xwe dikine şirîkê Allah Teala, yanî qanûna wî qebûl nakin, zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamine din çê dikin û berê însane dine va qanûna, ji va re tê gotin taxût, ji va re tê gotin îlahê sixta, ji va re tê gotin Rebbê sixta, êdî Allah Teala dibê xwe ji wa taxût û îlahê sixta û Rebbê sixta xwe biparêzin, xwe dûr bikin. Pêmû. An i'budullaha wectenibut tağut. Naxwe hemû resûla, hemû pêxembera. Yek tişt ji qewmê xwe re gotina. En i'budullah wectenibut taxût. Îbadet û taet ji Allah re bikin û xwe ji taxûtî dûr bikin. Yanî qanûn û nîzamê taxûta qebûl nekin. Ha. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibêje çi? Dibê femen yekfuru bittaxûtî we yu'min billahî. Kesê ku bi taxûtî baweriyê bênê na na. Femen yekfuru bittaxûtî kesê ku bi taxûtî kafir bibe yanî taxûta red û înkar bike, xwe ji taxûta îctînab bike, xwe ji wan muhafaza bike, xwe ji wan dûr bike û îmanê bi Allah Teala bênê, ha wî feqed istemseke bil-urwetil wusqa, ha wî xwe bi wî qulpa saxlem girtiya, ku la infîsame leha ku qutbûn jê re nîna. A. Taxût kî ne? Ji xeyrî Allah Teala îbadet û taet ji kê re were kirin, ew taxûtek e. Yanî yê ku heddê xwe derbas kirina. Ji xeyrî Allah ti îbadet û taet û teslîmiyetê ti ji kê re bikê te wî kire taxût, te wî kire îlahekî xwe, te wî kire Rebbê xwe. Evane îlahê batil in, Rebbê batil in. Yanî Allah Teala jî hinek emr û ferman li me însana kirine û ji xeyrî Allah Teala însanekî weke me jî radibe emr û fermana ser serê me çêdike ku emr û fermanê wî ziddî emr û fermanê Allah Teala ne. Qanûn û nîzam û anayasa wî ziddê ya Allah Teala ye û tu jî rabê wî însanê weke xwe tu qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bike ina xwe te wî kire îlahê xwe, te wî kire Rebbê xwe ew bû taxût. Ha. Sûretê Beqere ayet 256 bû. Dîsa ayeteke din ê Sûretê Zuxrûf ayet 26 û 27 Bê we iz qale Îbrahîmu li ebîhî we qewmîhî Ya Muhammed bi bîr bêne wexta ku Îbrahîm ji bavê xwe re û ji qewmê xwe re ji gelê xwe re got Innenî beraun ez î bêrî me Mîmma te'budûn, ji wan îlahê we yê sixte ku hûn ji wan re taet û îbadet dikin, ez ê ji wa bêrî me, ez ê ji wa dûr im, tî min û wa peve nîne. Ez hej wa nakim û ez wa qebûl nakim, ez wa red dikim, ez wan înkar dikim. Îllellezî feterenî, îlla ew Allahê ku ez xuliqandime, ji tunebûnî çêkirime, A ji xeynî wî ya pê va Îllellezî feterenî. A. Yaw kê ez xuliqandibim heq e ku ez ji wî re taet û îbadet bikim. Yaw yê ku min nexuliqandiye û ew jî însanekî weke min e çima ez rabim xwe ji qanûnê wî re ez xwe bitewênim. Erê. Sûretê Enbiya ayet 25 di wir de jî Rabbê Alemê dibêje Wa ma erselna min qeblike min resûlin Beriya te ya Muhammed me ti resûlek ti pêxemberek me neşiyandiya îlla ku me şiyandiya me ev wehya he me jê re wehî kiriya îlla nûhî îleyhî me jê re wehî kiriya ennehu la îlahe îlla ena ji min pê ve tu îlahê heq nînin Fe'budûnî, îbadet û taat ji min tenê re bikin. Yanî Allah Teala ji hemû pêxembera, ser zimanê hemû pêxembera ev tişt gotiya, ji min pê ve tu îlah nînin û ji min re hûn ê îbadet bikin. Wexta ku hûn îbadet ji min re nekin, naxwe hûn ê ji însan ne weke xwe re bikin ew hingî hûn wa dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Ya Muhammed! Di sûretê Zuxruf ayet 45 de jî Rebbê Alemê dibe ya Muhammed wes'el ka bipirsa men arselna min qeblike min rusulîna ji wan resûlê ku beriya te me wa şiyandiye ji wa bipirsa ece'alna min dûnir-rehmanî aliheten yu'bedûn ma ji xeyrî Allah îlah ne dinê ku îbadet heq e ji wan re werê kirin ma me çêkirina? Na me vî heqî me nedaye ti kesî. Em vî heqî nadine ti kesî dî. Yanî ji xeyrî Allah yekî dî ku heqe jê re îbadet werê kirin me çênekirî em qebûl nakin. Izn û destûra me pê nîne. Kî rabê dawê bike ew dibê taxût weke Firewnê Misrê got got ya eyyuhel mele ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ey gire girê seraya min û miletê Misrê, digot ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Digot ti îlahê we nînin, digot îlahê we ez im. Û carna jî Firewn digot Ena Rabbukum el-A'la, ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Mezin e. Firewn digot ez îlahê we me, digot ez Rabbê we me. Yanî mana ku digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me, yanî hûn ê emr û fermanê min li xwe qebûl bikin. Ez ê emr û fermana li ser serê we çêkim. Ne îlahê Mûsa. Digot hûn ê îbadet ji îlahê Mûsa re nakin, hûn ê îbadet ji min re bikin. We iyyake nesteîn û ya Rabbî em alîkariyê ji te tenê dixwazin. Naxwe di vir de me got iyyake ne'budu ya Rabbî em em ji te tenê re îbadet dikin, em va qasê din em red û înkar dikin, em ji qanûn û nîzam û sîstema te tenê re serê xwe ditewênin. We iyyake nesteîn û em alîkariyê ji te tenê dixwazin. Mezê Rabbê alemê di ayeteke dinê de sûretê Hûd ayeta 123 de dibê fe'budhu we tewekkel eleyhî îbadet ji wî re bike ji Allah re bike û tewekkula xwe berde ser wî xwe bispêre wî. Sûretê Tewbe ayet 129 Rabbê alemê dibê fen tewellew ya Muhammed heger van kafira berê xwe ji te guherand Yanî îman û bawerî bi te û bi kîtaba te neanîn ya ku me ji te re şandî. Fequl ji wan re bê Hesbiyallah, Allah besî min e, la îlahe îlla huwa, ji wî pê ve tu îlah nînin ez qebûl nakim û aleyhî tewekkeltu, min xwe sparte wî, ez tewekkulî ser wî dikim. Di ayeteke dinê de Rebbê Alemê, sûretê Muzemmîl ayet neh, dibê Rebbul Meşriqî wel Mexribî, Rebbê Rohilat û Rebbê Roava. Yanî Xwediyê Rohilat û Xwediyê Roava ew e. Allah e. La îlahe îlla huwa, ji wî pê ve tu îlah nînin, fettexîzhu wekîla, wî ji xwe re bikine wekîl. Di ayeteke dinê de sûretê Mulk ayeta 29 Rebbê alemê dibê Qul huwer-Rehman Ya Muhammed bêje ew Allah, Allahekî Rehman e. Amenna bîhî me îman pê aniya we aleyhî tewekkelna û me xwe spartiye wî. Erê. Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbi berê me bide riya rast. Ihdina siratal mustaqim. Meze di nava mêjê de di Fatihê wextê ku em dixwînin em riya rast hîdayetê em ji Allah dixwazin. Em ji ti kesî dî naxwazin. Lewra kê me xuliqan dibê ew çêtir bi me dizanê rêya rast zanê ku berê me bide riya rast. Yan weke yekî ku cîhazek çêkiribê, kê ew cîhaz çêkiribê ji hemû kesî çêtir zanê wî cîhazî bişixulênê, tamîr bikê, xebata wî çawa ya, eyarê wî zanê. Her şirketek mekîna xwe, cîhaza xwe çêtir ji her kesê dî zanê. Her hosta sinetê xwe fêm dikê. Ê Allah Teala Rabbê alemê ê ku em xuliqandina ew çêtir ji me fêm dikê. Ka ji me re çi baş e û çi ne baş e, riya rast kîjan e, riya xelet kîjan e, Allah Teala ji me re gotiye em hîdayetê ji wî dixwazin. Îdî riya rast kîjan e? Sîratellezîne en'amte aleyhim, riya wanê ku te nîmet û a xwe te li wa kiriye. Riya rast riya kê ye? Sîratellezîne en'amte aleyhim, riya wanê ku te nîmeta xwe li wa kiriye. Ew kîn in? Ew ê ku te nîmeta xwe li wan kiriya, di sûretê Nîsa ayeta 69 de Rebbê Alemê dibêje, Dibe yê ku îmanê bênê, ka em derxin gelî temaşevana ayeta 69, sûretê Nîsa ayeta 69 gelî temaşevana em derxin. Sûretê Nîsa ayet 69. Mesela Suretê Nîsa ayet 69 Rabbê alemê dibêje Ve men yuti'illaha ve rasule kesê ku îtaata Allah Teala û îtaata Resûlê wî Muhammed bike îtaatê ji Allah Teala re bike û îtaatê ji Resûlê wî re bike yanî ji Muhammed re pêxemberê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam re bike ha feulaike avana evê wilo. Me'ellezîne, bi wan kesê wilo re ne ku en'ame Allahu aleyhim ku Xwedê Teala, Allah Teala, nî'meta xwe li wan kiriye. Ew kî in ê ku Allah Teala nî'meta xwe li wan kiriye? Minennebîyîne ku pêxember in, wessiddîqîne ku siddîq in, ê ehlê rastiyê ne wek Ebû Bekirê Siddîq, weşşuhedayî û şehîd in ê ku di rîya Allah Teala de ji bo hakimiyeta dînê Îslamê şehîd bûbin û wessalihîn û bi saliha re ne. Naxwe ê ku Xwedê nîmet li wan kirine kîn in? Ê ku Allah Teala nîmeta xwe ya Îslamê li wan kiriye pêxember in, siddîq in, şehîd in û salih in. Ve hesune ulaike refîqa a evana çi Refîq heval ne qenc in, hevalê qenc ev in. Zalike el-fadlu min Allahi ev qenciya ji teref Allah Teala ve ya ve kefa billahi alîma û Xwedê Teala zana bê besî me. Xwedê Teala çêtir zanê bi hemû tiştî. Erê naxwe riya rast riya kê ya? Riya wayê ku te nîmeta xwe li wa kiriya. Kîjan nîmet? Nîmeta Îslamê. Dibê we etmemtu aleykum nîmetî, min nîmeta xwe li ser we timam kir, we razîtu lekum el-îslame dînen û min îslam ji we re bi dînîtî qebûl kir. Yanî ji îslamê pê ve ez ti dînekî ez qebûl nakim. Ez ji îslamê pê ve ti qanûn û nîzam û sîstemekî ez qebûl nakim. Ghayril mağdubi aleyhim, ne wanê ku xezeb li wa bûne, riya rast, ne riya wanê ku xezeba xwe te li wa kirî ya Rabbî. Ku kî ne? Ku Yehûdî ne. Allah Teala dibê min xezeba xwe li Yehûdiya kiriya. Riya rast ne riya Yehûdiya ya. Welezzallîn û ne ewê ku riya xwe winda kirina ku behsa êdî filaha û xiristiyana û nesara dikê. Ne ev in. Riya rast ne riya vana ya. Riya rast riya pêxembera ya, riya sidîqa ya, riya şehîda ya û riya saliha ya. A vana çi heval ne qenc in. Belê. Mezina Amîn. Di ser her limêjê de em misliman em dibê ya Rebî berê me bide riya pêxembera. Riya rast ku riya pêxembera be. Berê me bide riya pêxembera. Berê me bide riya şehîdê ku ji bo hakimiyeta dînê îslamê şehîd bûne, berê me bide riya wana. Em bi ya Rebî berê me nede riya yehûdiya û filaha. Di ser her limêjê de em bê xeyril mexzûbî eleyhim, ne yê ku te xezeba xwe li wa kiriye, wela zalîn û ne yê ku riya xwe winda kirine ku filah û yehûdî ne. Yê ku xezeb li wa bûye ku Yehûdî ne û yê ku riya xwe winda kirine ku Fileh in. Ê pane em li radimî çi dikin? Her tiştê me weke yên Yehûdiya û Fileha ye. Ya û Misliman di ser mêjê de dibe ya Rebî berê min nede riya Fileha û Yehûdiya û pane îro ev 200 300 sal a me li pey şopa Yehûdiya û Fileha ne. Me qanûnê Filah û Yehûdiya qanûnê Ewropayê layîqliqa wan demokrasiya wa komûnîzma wa sosyalîzmiya wa her pîsîtiya wa her fehşatiya wa Her urf û adetê wa yê pîs, her qanûnê wa me anîne nav xwe de. Dewletê Rojhilata Navîn îro ne bi qanûna Allah Teala hukum dikin. Yönetima dewletê Rojhilata Navîn ne bi vê qanûna Allah Teala ye. Me çi wek qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û qanûnê beşerî me anîne nav xwe de. Urf û adetê me hemû ê weke wan e. Tu mêzênê here sikaka Gundê Misliman here nav gundê Xelîla bigere, here nav gund li Kerboran bigere, here Batmanê, here Sûka Midyatê, here Diyarbekirê, here Mêrdînê, here Hezexê, here Misêbînê, here kîjan welatê Batmanê, Diyarbekirê, here welatê Mislimana ku milet Misliman e, qîzê wa, xortê wa tu jem nas nakî kîjan Misliman in, kîjan ne Misliman in. Qîza Mislimana jî rût û tazî ya û qîza ku ji Ewropa hatiye ya filaha ew jî rût û tazî ya. Em ê çawa zanibin? Xortê ê musliman e ê wî welatî got bê ez musliman im jî ew ê eynî tîpa, eynî cil û qiyafet û ev ê got ji dibê ez filah û yehûdî me ji Ewropa hatiye ew jî eynî qiyafet. Yaw dibê we ma cem nas bikin. Tu çê dîskotê, bara, pavyona ê got bê em musliman in jî li wê dirê ne û yê ne musliman jî li wê dirê ne. Tê wa çilo cem nas bike yaw? Here ber behra pîlaja. Hemû ne ji Ewropa hatine. Nê Rûsya û Almanya û Îngiltere û Fransa turîstê wê dê hatine. Yê got bê ez musliman im, evana jî eynî weke wan li wê dirê. Yaw dibê ku werî naskirin yaw. Îro gava ez nava sûka Batmanê ez herim. Nava sûka Kerboranê, Midyatê, Kercosê, Hesenkeyfê, Hezeqê van welatê misilman tê ku ez herim. Yaw du taximê sîporê hene. Ez zanim yek kêjan ji filan taximî ye. Taximê xwe yê sîporê dê nîşandan. Ji filan taximî ye yan bêhvan taximê sîporê ye. Yaw ji tîşortê wî ez fêm dikim. Ji şêyê wî fêm dikim. Ji ereba wî fêm dikim. Ji muzîka telefona wî fêm dikim. Yaw tu taximê wî sîporê tu fêm dikê. Ji rabûn û rûniştina wî, ji qiyafetê wî, ji cilê wî, ji tizbêhê wî, ji her tiştê wî, saeta wî, telefona wî. Yaw telefona wî qilifê wê kîjan taxim bê ew a. Yaw tu çima taximê wî sîporê tu fêm dikê? Lê tu çima dînê wî tu fêm nakê? Ê? Çima tu taximîtiya xwe ya sîporê tu dê nîşandan lê tu misliman yan tu kafirî çima nayê fêmê? Rabbê alemê dibê huwe lezî xeleqekum Allah Teala hûn xuliqandina feminkum mu'mînûn we minkum kafîrûn Hinek ji we îman û baweriyê bi min û kîtaba min û pêxemberê min tênin û hinek ji we jî kafir in red dikin înkar dikin. Ya we bê mu'min we bê kafir dibê ku şev xuya bibê. Di dinyayê de du sinif însan hene. Yan îman û baweriyê bi Allah Teala tênê û kîtaba wî pêxemberê wî yan jî red û înkar dike. Ji ewil de jî di dewra her pêxemberî de însan du sinif in. Di dewra her pêxemberî de, di dewra Îsa pêxember de jî, di dewra Mûsa pêxember de jî, li welatê Şueyb pêxember jî însan bûbûne du sinif. Yê ku îman û bawerî bi wî pêxemberî anîbûn ew bawermend in û yê ku îman û bawerî pê neanîbûn ew kafir in. Niha jî wilo ne. Yaw çima îro qîza misilman û ne misilman ji hev nayê naskirin? Xortê misilman û yê ne misilman ji hev nayê naskirin? Cîranê me li gundiyê me li bajarê me hineke fila hene êzîdî hene dawetê wan jî û hineke got bia misliman jî dawetê wan jî eynî weke hev in yaw. Tu li fotrafê wê li vîdeoa wê şerqiyê wê daweta wê nîşaniya wê şîraniya wê tu dimêzênê ya wî xort û keçî weke hev in. Yaw divê got di derekê de werê xuya kirin. Divê çaxê nimêjê ew jî naçê nimêj nake, ew ê fila û yehûdî jî nimêj nake. Ê em ê çilo wê ji nas kin? Hema wilo bi devkî çênabê tu bê sere sere bi devê xwe tu bê ez misliman im. Ew mislimanetiya zif û ziwa te xilas nake. Misliman mana ku ez teslîm im ji Rabbê alemê re. Ê ka teslîmiyeta te? Di tîcaretê de Tu ji tîcareta xwe li gorî wî nakî. Zewaca te ne weke wê, xwarin û vexwarina te ne weke Xwedê Teala gotî, cil û bergê te ne weke Xwedê Teala gotî, zewaca te ne weke ku Allah Teala gotî, berdan ne weke Allah Teala gotiya, mîras ne weke ku Allah Teala gotiya. Welhasil dostanî neyartî ne weke ku Allah Teala gotiya. Tê bi kê re dostaniyê bikê, tê bi kê re hevaltiyê bikê, tê bi kê re neyartiyê bikê. Ne weke ku Allah Teala gotiye. Êhna xwe êdî misilmantî bû çi? Sere sere bi devkî çênabê. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dirê weşana xwe zindî ya me bi dawî bikin bêne di xêr û xweşiyê de mala we tev dava. Xwe Teala xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî bê. Û van hevalê got selam dana min ji wan re dibê aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.